Piştî ketina rejîma Beşar el-Esed, êdî dîsa dosya welatiyên wendayî hate vekirin. Binêrin bi hezaran kes li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê wenda ne. Wenda bûne yanî. Meselen kes bi malbatên wan nahesê çi zehmetî dikişînin. Meselen hesab bikin ji xwe re dayikek 10 salan çavê wê li riya vegera kurê wê be. Heta niha jî nizanibe kurê wê sax e yan miriye. Berî niha berdevkê Rêkxistina Mafên Mirovan a Navdewletî Aras Celal li vê stûdyoyê mîvanê min bû. Gotibû 2150 Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê bê serûşûn in, kesek nizane li ku derê ne û çi hatiye serê wan. Çarenivîsa kesên bêserûşûn û windayî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê yek ji dosyeyên zehmet û sereke ye di qonaxa nû ya wî welatî de ku pêwîstiya wê bi karekî mezin heye. Li gorî Neteweyên Yekbûyî heta sala 2021ê 130,000 kes li Sûriyeyê bêserûşûn bûn. Her bi gotina Berdevka Komîteya Navdewletî ya Xaça Sor Yasemîn Bidêr ku dawiya Gulana 2025 an ji tora medyayî ya Rûdawê re axivîbû, 35,000 dosyeyên kesên bêserûşûn ji aliyê komîteyê ve hatine belgekirin. 30,000 dosye hêj li ba komîteyê vekirîne û 3000 kes ji wan zarok in. Xaça Sor a Navdewletî jî dibêjin na derdora 35,000 dosyeyên êva kesên windayî ew em jê dibin bê serşûn in ge heta niha vekiriye yanî doza wan lê tişt heta niha çareser nebîye yanî 3000 doze ser va kar dikin. الله يقبلها اخواني هذول. Berdevkê Rêxistina Pêşxistina Mafên Mirovan a Navneteweyî Aras Celal bîstê Gulana 2025 an ji Rûdawê re gotibû, 2150 Kurdên Rojavayê Kurdistanê bêserûşûn in, 800 Kurdên Êzdî di zindanên Idlibê de ne. Çalakvanên Mafên Mirovan, Rêxistina Mafên Mirovan Efrînê em daxwaz dikin rewşa vê kesên girtî ew kesên adin revandin yanî werin zelalkirin û hemî kes werin berdan veger mal û malên xwe piştî yanî 2011 heta niha şerekî giran temenê wan jî piranî xelkê me yê sivîl êge bî qurbaniya vê şerê Sûriyê. Ji bo diyarkirina çarenivîsa windabûyan piştî rûxana rejîma Esed ev çend car in kombûnên kesûkarên windabûyan û rêxistinên mafên mirovan li Şamê bi rê ve diçin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.